Kirine xelîfetê hat vê erdeha. Ya Rabbî ev gorava te em pê teklîf kirina, em pê teşrîf kirina koletiya te ya Rabbî em heqê te bi cî bînin ya Rabbî. Xweda Ezze ve Cel emrî min dikê, min ewrê we dikê bi her wextî bi rastiya qelb, bi rastiya muameletê, teqwayiya wî. Wettekullahe leallekum tuflihun. În tettequllahe yec'al lekum furqana. Bijî xewfa Xwedê Teala bi wan ew bê. Bijî ew tenê bes e di navbeyna we û xirabiyê û batil û heram û şubhetê dîwarekî çêke. Bes teqwayiya Xwedê Teala hebê. Teqwayiya Xwedê Teala zadê musulman ne peqlewat û nan û man. Teqwayiya Xwedê Teala sum'eta te ye. Çiqas tu Xwedê nas bikî, çiqas tu nêzîkê Xwedê bî, qîmetê te heye. Allah Xwedê Teala Ezze we Cel got kolek bê, şivanê pez bê. Qîmetê te ba ebdê tune jî bê, teqwayiya Xwedê Teala hebê, tu taca serê wa yî. Tu welî ki ji weliyê Xwedê Teala yî, nexasim vî zemanê ha û xortê me di vî zemanê ha de ku di nav behra şehweta de ne. Belê gerî Muslimanê ezîz. Xweda Ezze we Cel em dê xatirê Pêxemberê xwe eleyhi selatu we selam got min nikar heqî wî nakê bi ziman bidine xuyakirin. Eger zimanê me de 300 ziman hebê û her ziman ki 300 ziman hebê em nikarin wesfa Pêxemberê xwe bidin eleyhi selatu we selam. Belê em derbasî vê mijara mubarek bin di vê cumua pîroz û mubarek de em bêjin El-Weda' ya şehr Ramadan el-Mubarek el-Weda'. Oxra te ya xêrê bê ya meha Remezanê. El-Weda' ya şehr el-Qur'an el-Weda'. Oxra te ya xêrê bê ya meha Qur'anê. El-Weda' ya şehr el-Tewbeti wel-Ihsan ya şeha meha tewbê û başiyê û pakiyê. Oxrê tê xêrê bê. الوداع يا شهر الذكر والتسبيح وتلاوة القرآن. وغرات يا خيري يا مها ذكر يا مها تسابيحة يا مها تراويحة. Oxira te ya xêrê bê ya meha Remezanê ku geleka qîmetê te nizanîbû. Başê me zemanê berê bi şeş meha bi xêr hatina Remezanê dikirin berî ku bê. Û piştî ku çû jî gelî bira şeş meha ser digirîn çûna wê. Remezana me kar û barê xwe kir û çadira xwe rakir. Wê her hêvê ce. Heyrana wî însanî ku Remezan roja qiyametê şehdebûnê jê re bidê bê ya Rabbî min ew tî kiriye min birçî kiriye tu wî bide xatirê min tu wî efû bikî. Xweziya bû wî însanî wella. Ev meha pîroz rojeke û şeveke mubarek maye şeva Leyletul Qedr. Em îro zanibin mena Leyletul Qedr çi ye? Fadla wê çi ye û xêra wê çi ye? Xwedê Teala Ezze ve Cel besa ku şeva Leyletul Qedr Quran nazilî Hebîbê xwe Muhammed kiriye. Gelî bira şeva Leyletul Qedrê qîmetê xwe ji çû standiye? Şeva Leyletul Qedrê xatûna şevaya bi xêra Quran tê de nazil bûye. Çunku Quran şeva Leyletul Qedrê daket ser pêxember, ew şeva ji timamê şevê salê bi xêr û berekettir bû bi gotina timamê aliman. Şeva Quran ser Muhammed Mustafa nazil bû, Hezretê Muhammed bi xêra Quranê ji timamê pêxembera rutbayê meztir bû. Esl Quran e. Quran Biriya Cibraîlê Emîn daket erdê, Cibraîlê Emîn rutbayê ji timamê meleketan meztir bû. Quran ser ummeta Muhammed hate nazilkirin, ummeta Muhammed ji timamê ummete xêrtir e. Kî gotiye? Xwedê Teala gotiye, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Xêrtirîn ummet win in bi şert. Te'murûne bil me'rûfî we tenhewne anil munker. Hûn emrê başiyê bikin, tiştê xirab û nedirê de hûn qedexe bikin, heram bikin. Eger her du şert bi cî nebînin, Xwedê ji ummetê dinyayê min gişa pîstir in. Wextê em her du wezîfeyê xwe bi cî nebînin. Însanê mu'min herê ku dê wek mêşa hengiva. Feydê bigihênê, nesîhet bikê, irşad bikê, xêrê bela kê, xêrê bixwazê. Ne ji exlaqê me em kîna însanekî bikişênin. Bi taybetî ji bo malê dinyayê yani. Însan gerek kîna însan nexê dilê xwe de bi taybetî meha Remezan îlla însanê dijminê Xwedê û pêxember. Ez vî hez nakim. Çima? Xwedê jî hez nake. Muhebbet ba Xwedê Teala ye. Buxarî rîwayet kir ji hedîsa mubarek ku Hezretê Edî Aîşe got ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Rebbil Alemînî got eger ez zanibim şeva Leyletul Qedrê kengî ye. Ez çi bêjim? Goya Aîşe got bêje ya Rebî tu comerd î, xwedanxêr î, tu min aza kî, tu min efû kî. Ya Rebî tu comerd î, xwedanxêr î, tu min aza kî, tu min efû kî. Inneke efûwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu anna. Tu ji efûkirinê hez dikî, tu min jî efû ke. Îmamê Ehmed ji hedîsa Ubadê kurê Samitî got Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye şeva Leyletul Qedrê şevê dawiya Remezanê gotiye însanê ku bigire bigire vê meha îhtîsaben ji wecihê Xwedê re gunhê çûyî gunhê mayî Xwedê efû ke. Muslim rîwayet kir ji hedîsa Ebu Hureyra ku Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam Men sama Ramadan îmanen we ihtisaben ê ku meha Remezanê behweriyayî pê bê ê ku qedr girisî bigire şeva wê îmanê pê tenê şeveke mubarek e. Yanî gereke tu bigirî şeva qedrê û tu bêjî şeveke xêra ye, şeveke rehmê ye, şeveke azadiyê ye. Îro ez efû nebim çi? Îro ez Xwedê venegerim çi? Îro Xwedê Teala rizqê min fere neke çi? Îhtîsaben tu bigirê vê şevehan Ji bo xatirê Xwedê Teala Ezze we Cel te û zarokê te û dê û bavê te roja qiyametê we bextewar bike, we bi qîmet bike di nav alemê de. Îmamê Newewî em ê werine mesela şeva Leyletul Qedrê. Mana Leyletul Qedr çi ye? Sê qewlê alime tê hene. Ew bêjin gotinê pir hene. Gotinê ê mezûn û mu'teber Îmamê Newewî kitêba xwe Şerha Muslim gotiye me'na Leyletul Qedrê yanî ecel, rizq, emr di vê şeva ha de tê nîvsandin. Ro bi ro. Eva gotinek Îmamê Qurtubî di tefsîra xwe de bêjê me'na Leyletul Qedrê bijê xwedan qedr û qîmet e û şeref û keramet e. Ji vê wekî re bême Leyletul Qedr, qedrê wê heye. Îmamê Ibn Qudama ê Meqdisî wek kitêba Mewsû'a Fiqhî a Kuweytî bêjê me'na Leyletul Qedrê bêjê musîbet, bela, rizq, xêr û xweşî timam di vê şeva de me'lûm e. Xeyrun min elfî şehr çi ye? Me'na xeyrun min elfî şehr çi ye? Xêrtir ji hezar mehî. Hezar meh çiqas e? 83 sal û çar meha. Îmam Îbn Kesîr di tefsîra xwe de ji Îbn Ebî Hatim, ji Mucahid, ji rîwayet kê ji Pêxember aleyhi selatu weselam got qala mirivkî kirin. Zemanê berê vî mirivê han gotiye xwêdana hespa wî ziha nebûye dirya Xwedê Teala cîhad kiriye. Hezar mehî 83 sal û çar meha vî mirivê tam cîhad kiriye. Wêkî sehabî li camiyê got ya Resûlallah ê bi xwe te zanê emrê me bi Xwedê ne û emrê dirêj e. Kî karê hezar sal mihî cîhad bikê diriya Xwedê Teala? Ku Pêxember aleyhi selatu weselam dey nekir, Cibraîlê Emîn nazil bû. Got ya Hebîbê me Xwedê Teala gotiye şeva Leyletul Qedrê ji hezar mehê cîhadê çêtir e. Xeyrun min elfî şehr. Em berketin berketin. Em ê werine ya dî. Tenezzelul melaîketu we'r-ruhu. Melaîket kî ne û ruh kî ne? Ji ku tên? Gorava we çi ye? Guhdar bike. Ev tişt gerek em zanibin. Îmamê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî kitêba El-Gunye, Îmam Îbnu Kesîr tefsîra xwe de ya mezin her du rîwayet dikin ku şeva Leyletul Qedrê Cibraîl û xelqek ji xelqê ezmana heye bêjine we ruh. Ev melaîket hene bê jimara we 70,000 e. Li ku dê ne bijê bin dara muntehayê ne. Li bin dara munteha ezmanê hefta. Bêjê nazil nabin îlla vê şevê han. Bêjê tên beyreqê ji nûrê şu'le bi warena. Cibraîlê Emîn rajê beyreqa xwe li ku dênê ber Ke'bê dênê. Beyreqa nûrê û beyreqekê ji wan beyreqê melayketa li ber mezela Pêxemberê Xweda eleyhisselatu weselam dênê û beyreqa duwa li Mescîdul Eqsa dênê Xwedê Teala ji lepê wan wan micriman wan Yehûdiya xilas bike înşeallah ya Rabbî. Bikî qismetê me dir kaet mêş de bikin ya Rabbel Alemîn. Û beyreqa siya camiya Tûr Sîna li Misrê li wir dê danîn. Û Cibraîl û melaîket bijê feyusebbihûn Allaha ve yuqeddisûn Allaha wesfê Xwedê Teala vê şevê din weke weke şeveka yanî wek dehwetê ji melaîketa re şeva xêra ye. Zikirê Xwedê Teala dikin û dua ji her însanê mu'min re dikin. Bela dibin bijî her maleke ku nefeseke mu'min hey dikevine vê malê. Her çadirek, her camiyek, her xaniyek, her erebek, her gemîk însan ku dê bê ew meleket têne wê dê jê re dua dikin. Îlla cihên jê bereketa wê şevê narê wir. Bêjî mala ku kûçik di hewşa wan de heye û mala ku xemr tê de tê vexwarin û mala însanekî bi cenabet wê ji xwe neşoyê û mala ku mala wan de xaniya pût hene. Pûtê weke van oyuncaxê zaroka pûta dê ser van dûlaba dêne. Şer'en vana kê nedîne. Dêne erdê bila bêqîmet bin ji xwe re pê bileyzin. Bêjî ev mal milayket nakevinê de. Wekî dî çi mala hey ber bereketê dikevê gerî birayê ezîz. Ev mena Selamun hiye heta metle'il fecir bêjî xêr û xweşî heta fecir bavêjê yanî milaket wê saetê dua dikin heta ku roj tavêjê. Hin bê seyda em mênin heta mêja sibê em rakevin yan heta sibê bavêjê. Pêxember dibêje eleyhi selatu weselam ê mêja xwe ya sibehê bike û ranekeve heta tav bavêjî bêje nexase bi taybetî şeva qedir gecesî maşallah mirov bêrê şiyar bêjê xêra wî hec û umreke timam timam timam. Dixwazî hecê bikî mala xwe tu rûniştî Vê şeveha siba ranekib heta ro bavê jî hec û umrek te hasil kir xêra wê. Maşallah. Maşallah wellahî. Şeva xêr û bereketê ye. Şeva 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 rehmê ye. Sufyanê Thewrî bi jê kirase kirî û bi hezar dînarî. Hezar dînar pir e yanî. Hezar dînarê ev kirasê ha kirî bû gelî bira. Li xwe nedikir îlla şeva Leyletul Qedrê. Ev kirasê kes xwe dikir û dihate camiyê. Û gelek sehabî dihatine berî werine camiyê rûne. Berî sehabî dihatine camiyê sedeqe dan şeva Qedrê û misk li xwe dikirin û serê xwe çîştin û xusla xwe dikirin û dihatine huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel. Ev şeva hanakê şeva azadiyê ye, şeva efwê ye, şeva bexşandinê ye. Destê xwe hildin heta berê sibehê dua bikin. Camêr bê seyda em çi bikin vê şeva ha de? Xêrtir di vê şeva ha de xwendina Quranê û dua ye. Xêrtir dua û Quran e. Quran tê de nazil bûye. Nimêjê xwe qeza bikê bike. Emme bile dua bike û ji xwe û dê û bavê xwe û zarokê xwe re. Evê şevê însanê efû bê. Mizgîniya min ji wî re ava wî nakê xwe hasil kir wallah. Belkî em negihin Remezaneke dinê, belkî em negihin saleke dinê. Me hêviyê ji Xwedanê Heq, Xwedanê Ezze we Cel, Xwedanê kaînata, Xwedanê rizq û erzaqa, Xwedanê feqîr û hejara, feqarî, Xwedanê her kesî bi çavê rehmê vê şeva her me binerê. Ya Rabbî me û cemaeta me û ji dervî cemaeta me, dê û bavê me û ewladê me, xwişk û birayê me vê şeva mubarek tu bi çavê rehmê me binerê. Tu me efû ke ya Rabbel Alemîn. Tu gunehê me efû ke. Em tewbe ya Rabbî. Me poşîman in ya Rabb. Me xeta pir kirine ya Rabbî. Eger tu me efû nekî me efû ke. Eger em deriyê te nexkê deriyê kî bixin ya Rabbî. Tu me efû ke ummeta Muhammed û rehmê xêr û xweşî bixê welatê me de. Li welatê misilmana de bi taybetî Sûrî, Iraq, Şam, Filistîn ya Rabbî xêr û xweşî bixê welatê misilmana. Ya Rabbî zulm ku dî heye tu zulmê ser me rake ya Rabb. Me neqî hevalê zalima, neqî piştdarê zalima ya Rabbel Alemîn. Amîn. Heta cumueke dî, heta demeke dî hûn bên xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum.